Prosesa vaksîndana welatiyan dijî vîrusê korona berdewam e û di çarçovê hewa berdewamiya vaksîndanê bi rêkên tîmên gerok, xwendkar û mamostayên ser perwerda parêzgeha Duhokê ve dihêne vaksîndan. Rêveberê Saxlemiya Duhokê jî ragihand ku bernameyekê darişî zilayê Saxlemiya Duhokê û bi hevkarî digel rêveberiya perwerdê dihête kirin, mamosta û xwendkar dihêne vaksîndan. Heta nûke me program danabûye ve 20 roje me dest pê kirî qutabxane qutabxane vê re çîn her qutabxaneke wek gel rêveberiya perwerde rêveberiya giştiya perwerde Duhokê me hemahengî heye ku ewa bo me cedwelek dane ku em rojane çîne qutabxane qutabiyê ser 12 salî em vaksîn din. Ji layê xwe ve peyvdarê perwerda parêzgeha Duhokê da xuya kirin ku jimareka mezin ya mamosta û fermanberên ser perwerdê ve hatine vaksîndan û seredana 22 xwendingehên amadeyî jî hatiye kirin bo vaksîndana wan xwendkarên ser 18 saliyê de. Sîstemekê bijne î perwerde ta ev vê lehza ez gel ditavim 23 hezar mamosta û fermanberên ser rêveberiya giştiya perwerda parêzgeha Duhokê vaksîn welgirtiye çi cem her du cem yani her du cur'e yan cur'eyek و qutabiyan jî ser jî 18 saliyê de dîsa her berhemê wê hemahengiyên ya rêveberiya giştiya Saxlemiya parêzgeha Duhokê tîmên gerok hatine danan ku seredana amadeyan bikin yên ji wan ser 18 saliyê de ew peymangehên ser wezareta perwerdê ve sinorî parêzgeha Duhokê tanoke ez bijim bû 22 amadeya seredan hatiye kirin. Tîmên gerok çûyne we jimareka baş ya qutabiyan jî vaksîn welgirtiye ku jê we ser 18 saliyê de. Ji bo parastina giyanê welatiyan ji wanan mamosta û xwendkaran prosesa vaksîndana wan dijî vîrusê korona berdewam e û bi zav dihêne kirin bilindtirin rêja tomarkirina vaksîndanê li parêzgeha Duhokê bihête tomarkirin. Metin Mihemed, Badînan Media, Duhok.